Xelkê me yê xweştivî li nahiya Giresinê dike. Bo vê carê bo vekirina hindek ew projeyê ku pêştir berê binyatî bo hatibû danan. Kel vê re qutabxaneka 12 rêziyê ye hatiye temam kirin. Ew projeyê ku ev rû dikevine di xizmeta hawelatiya de qutabxane, av, kehreb ve hindek cade û kolan in. Pitir ji bo 3 milyar û 657 milyon dînaran. Ev proje ser daxwaza xelkê deverê çimkî adeten wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet parêzgeha Duhokê em proje li ser daxwaza xelkî piştî ku meşweret gel yan daxwaz li serokek yekêt îdarî yanî müdîr nahiya û qaymeqama tête kirin, qaymeqam daxwazê li müdîr nahiya dikin, müdîr nahiya meşweretê digel xelkê deverê dikin konê wa pêwîstî bi çi proje heye. Giresên ciheke mecalê pêşveçûnê heye, mecalê geşekirinê heye. Weke jî digel biradaran behs dikir. Çavê xwe pitir benê bi taybet nahiya keskatiyê yanî tiştekî zorê ciwan dê lê çêbîtin. İnşallah ev ev êkê ji wa cihaye yê geşe diket, Giresînî geşe diket û bere pêş ve diçît. Destê xizmetguzariyê dê bo pitir hête dirêjkirin. Bi tekîd bê ferq û ciyawazî bo hemî gund û nahiyê deverê hîn jî şahid in, teqsîrî nehatiye kirin. Renge hindek erda gile û gazinde jî hebin hindek projeyê mayne bi rêve egerê çareser nebûna ew kêşê me yê darayî. İnşallah çareserbûna kêşa kêşê telawîstê di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal li Bexda çareserbûna wa destê me bihêne ber me bi tekîd dê proje gelek baştir ev projeyê mayî jî dê dihêne cêbecêkirin و dê mihawilekên projeyê baştir inşallah deverê de bihêne encam.